Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja cejna we ya qurbanê pîroz bê her di nav şadî û bexteweriyê de. Di basî roj ango mijara rojê ya îro de li gel we. Bi nêzîkbûna roja 25 Îlonê roja referenduma serxwebûna Kurdistanê, rojeva siyasî ya medyayê û rojeva siyasî ya Tirkiyeyê bi awayek berfireh fokusa xwe daye vê bûyera giring ya ji dîrok û neteweyê Kurd re. Li her deverê Bakurê Kurdistanê jî piştevaniya ji bo referenduma serxwebûna Kurdistanê tê diyarkirin. Li Tirkiye du bere girêdayî referenduma serxwebûna Kurdistanê pêk hatine. Bereyek ji wan bereya piştevan ya ji bo referenduma serxwebûna Kurdistanê ye. Ji aliyê demokratên Tirk ve, ji aliyên liberal demokratên Tirk ve tê rêvebirin. Li aliyek din dijberê referenduma serxwebûna Kurdistanê bi taybetî nîjadperestên Tirk û Partiya Nîjadperest a Tirk MHP ye. Serokê MHP Dewlet Bahçelî her îro di peyama xwe ya Cejna Qurbanê de ji dervî etîka siyasî, ji dervî zimanê siyasî dîse êrîşî referenduma serxwebûna Kurdistanê û serokatiya siyasî ya Kurdistanê kir. Lê li vê çerçeveyê de li Bakurê Kurdistanê însiyatîva piştgiriya referenduma serxwebûna Kurdistanê ji aliyê partiyên Kurdistanê ve hatiye damezrandin ku di nav peywendî û têkiliyên berfireh li gel raya giştî ya Bakurê Kurdistanê bi taybet lê bi awayekî giştî li gel raya giştî ya Tirkiye jî di nav peywendiyan de ye. Di vê çerçeveyê de em dê li gel mêvanê îroyê Basî Roj stûdyoya me ya Stenbolê, Serokê Partiya Azadî û Sosyalîzmê, ÖSP, Sînan Çîftyurek qise bikin. Birêz Çîftyurek em ji wir dest pê bikin. Partiyên Kurdistanî însiyatîva piştgiriya referenduma serxwebûna Kurdistanê ragihandin. Nêzîkahiya xelkê Bakurê Kurdistanê ji bo vê însiyatîva ve çi bû? Zor spas. Êvar baş. Bi serî de ez di navê însiyatîf hemû temaşevanê me silav dikim, êvin û hurmet. Wek bi navê însiyatîf silav dikim, çima me her pênc partiya me got hetanî 25 Îlonê em wek partiyeke referandumê nin, referanduma serxwebûna Başûr. Wê sedemê bi navê însiyatîf ez dibe hemû giştiye silav dikim. Ya du îro du rojê girîng li ser de hevde hatin. Yek cezna gelê me û gelê cîhanê ê misliman cezna qurbanê ye. Ya duyemîn îro yekî îlonê ye yanê wek yekî îlonê roja aştiya cîhanê bû. Ew her rojê li bûna gelê me pîroz be, gelanê me pîroz be. Xwestina me ev e ki referanduma serxwebûna Başûr di serî de wek bi rêya bi rêya aşitî û demokratîk çareser be. Kek Sînan we li Bakurê Kurdistanê li gelek bajaran, li gelek deveran konferans, semîner, çalakî li dar xistin wekî Însiyatîva Piştgiriya Referenduma Serxwebûna Kurdistanê nêzîkahiya xelkê, nêzîkahiya raya giştî ji bo van xebatên we çi bû? Baş e. Li bajarê Kurd Kurdistanê û li meterpolê Tirkiyê me gelek bajar, panel û konferans dane ber xwe. Di serî de bibêjin min du bajarê me panelê me hatin qedexekirin Wanê û Batmanê. Lê belê heta niha li em bên wek Qiziltepe girêdayiya Mêrdîn û Semsûr û Dîlok û panelê me konferansê me pêk hatin û hîn berdewam in. Qenetê me hemû partiya wek însiyatîf ev e ki li her derê li her derê Piştgirtiya referanduma serxwebûna Başûr di nav gelê Kurdistana Bakur de wek kelecanaka girîng, pêlaka mezin pêk haniye, derxistiye holê. Em çûn ku der kîjan bajarê? Em çûn kider panelê, me çû kî serdan li saziyê xist ki dema gava ki dişin ez ê dirêj behs bikim. Qet kesî li derheqê referandûma serxwebûnê de wekî dijî wî neaxifî, dijî wî helwestek nanî ziman. Me li her derê dît kî wek hevdîtin û nirînake erenî li derheqê referandûma serxwebûn de heye. Ya girîng ew bû ku bawertiya me ev e ki li her çar parçeyê Kurdistanê li ser referandûma serxwebûnê nasnamake ser parçe, ser partî, ser zarave û ser wek em bên mezhebî pêk dibiye. Kimliyekî, nasnameyekî Kurdistanî li ser parçe, partî, mezhebî û em bên li ser zarava Ava dibe gerek siyasetmedarê Kurdistanê ê her çer parça vê nasnama nasnama ku niho ava dibe wî bidin ber çava, em wê nasnameyê li ser her çer parça, li ser zarava, li ser em weke bên mezhebî em kanin çito bilind bikin pêşiya roja me de ew girîng e. Qe li derekê li bajarekî Me wiqa kar û xebat hanî wek li metrepolê Tirkiyê ez ê dûr û dirêj behs bikim ku wexta me hebe. Li her derê gel gelê me, gel wek em bên gelê Tirkiyê, siyasetmederê Tirkiyê me li ser referandûma serxwebûna Başûr helwesteke baş dît. Birêz Çiftürek, em derbasî raya giştî ya Tirkiyeyê bibin. Wekî te destnîşan kirî we li gel gelek dezgehên Sivîl Demokratîk her wiha partiyên siyasî yên Tirkiyê jî hevdîtin pêk anîn, nêzîkahiya wan dezgehên Tirkiyê ê metropolê ê rojavayê Tirkiyê girêdayî referendûma serxwebûna Kurdistanê çi bû? Du cara wek heyeta bi navê Însiyatîf em çûn Enqerê, paytextê Tirkiyê. Saziyê siyasî û sivîl re me hevdîtin çêkirin. Qandî donzdeh saziyê sivîl û siyasî re me hevdîtin çêkirin. Wek hemû sazî û partiya re Pêşniyariya me, gotina me ew bû ku me got em li bo referandûma serxwebûna Başûr em piştgirtî li we dixwazin. Wek hek mîletekî gelê me yê Başûr jî, birayê me yê Başûr jî dixwazin mafê xwe yê çarenûsî pêk bînin. Wek di dinê de 200 dewlet henin, 220 dewlet henin, îro li gelê me jî dixwaze dewleteke xwe yê serbixwe ava bike bi rêyeke aşitî, bi rêyeke demokratîk. Em xwestina me ev e ki serî de hûn mil bidin vayê ew yek. Di dî wê me li hemû sazî û partiya ê sivîl û ê siyasî me xwestin li mana kir, me got xwestina me bi navê însiyatîf ev e ki hûn heyetaka xwe roja 25 Eylûl ya berê 25 Eylûlê bişînin Kurdistana Başûr bi taybetî zî bişînin Hevlerê. Wek heyeteke çavderî here li wê derê va gotineke em we ra dibêzin rast e an ne rast e. Heyeta we bira bi li wira rapor bike bi we re gelê Tirkiyê ve parve bike. Mesela me got wek em mînak bidin. Li Kurdistana Başûr îro pênc zimanê fermî pêk anîne. Yanê pênc gelê Kurdistana Başûr re zimanê wan ê fermî hene. Wek bi çar zimana wek bi erebî, bi kurdî, bi tirkmenî, bi suryanî pusulaya deng çap kirine. Wek a ke em dizanin heşt bawermendî wek di nav bera hikûmeta em bên wek di weqf de tên temsîlkirin. Wek li Kurdistana Başûr şert û mercê referandûmê de êk diwên erê êk diwên na. Wek şert û mercê wan wek hev in yan nin in. Em diwin wek hev in. Lê berê xwestina me ev e ki were em vana dibêjin belkî hûn ecêb dibînin, hûn bawer nekin la bi rastî gelo vana wek bi çar zimana em bên pusula deng çap kirine yan nekirine, pêş zimanê fermî yan henin ya tune nin. Wek em bên wekheviya erê û na heye ya tune. Hûn vana herin bi çavê xwe ve heyeta we bi çavê xwe bûne, rapor bike, were bi gelê Tirkiyê ve parve bike. Gotina me tiştekî din e bi gelê Tirkiyê ve em parve bikin, heyetê ve. Here li wira bi çavderî vana bike rapor, were bi gelê Tirkiyê ve parve bike tiştekî din e. Em dibêjin ki li welatê Başûr ê Kurdistanê li wira wek welatekî demokratîk, welatekî aştî, wezatekî azadîxwaz pêk tê, ava diye. Hûn herê bi kerema xwe, bi çavê xwe, bi heyata xwe bayî bi rapor bikin, werin bi gelê Tirkiyê ve parve bikin. Me viya israr kir, qanetê me gelek saziya me re gotin eger bi me re hikmetê Başûr wek bi fermî me biwexîne em ê heyatekê em ê wî bi navbera rêveberiya xwe de Biaxivin, em ê biryar bistînin, em dixwazin heyatekê bişînin wê derê, dişînin yan nişînin ew nedizanin. Em ê Kek Sînan min dixwest bi taybetî em li ser wê hevdîtina we rawestin ya ku we li gel Serokê Opozisyona Dayikî li Tirkiyê Partiya Komariya Gel CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu li gel li dar xist. Ew hevdîtina ku we li dar xistî di raya giştî de detaylên wê, hûrgiliyên wê nehatine zanîn. Mimkun e tu hinekî berferehtir li ser wê hevdîtina we li gel Kiliçdaroglu rawestê. Gelo helwesta CHP çi bû, Kiliçdaroglu çi ji we re got? Di wê babetê de ger em hinekî rawestin. Serokê Partiya Komara Gel desteyê me, heyata me bi cenabê xwe tenê qebûl kir, pêşxazî kir. Dora çel deqî em hevdîtina me berdewam kir. Em diçûn kîjar sazî, kîjar dezgehê me serî de nav heyata xwe de wer berdevek diyar dikir. Her saziyekê, her qurumekê bi navê me, bi navê însiyatîf berdevkê me diaxifî. Paşî zî heyata me de êdina zî dixwastin, wana zî fikr û ramanê xwe danî ziman. Em di Partiya Komera Gel de berdevkê me bi navê însiyatîf fikr û ramanê me hanîn, xwastinê me hanî ziman. Paşî me zî, me gişka zî her kesî wek maf gotinê xwe got. Serokê Partiya Komara Gel bi dil û can qenetê me guh da ser me. Gotina wî a ke me me fehm kir wek got du tiştê girîng gotin. Yek got ew mafê her wek mek mîlet wek mîna gel mafê wan e jî. Ka neherin referandûmê. Kaşka berê referandûmê konferansaka heremî û navnetewî wek hêzê navnetewî û hêzê heremî beşdar bûne wek konferansek pêk bihatin li ser vê mijara serxebûna Başûr. Ew di serî de pêk bihatana ê baş bûne yek ew hanî ziman du dî wî gumana me ev e ki wek endîşa me ev e ki Paşê referandûmê wek şertê şerê navbera Kurdan û Ereba de şer derê. Em di wê hêlê de wek xemgîn in. Ew anî ziman. Tiştekî dî jî gotin lê belê ewna taybetî me bi berpirsyarê Partî Demokratî Kurdistan Enqere re pêşniyar kir. Qanatê me ya heyata însiyatîfê çi bû di hevdîtina Serokê Komara Gel de? A ku me fehm kir Partiya Komara Gel wek li ser mesela Kurd an Kurdistanê dixwaze helwestaka nuh bide ber xwe. An ew helwesta nuh li wek em bên di dewletê de tê yan em bên CHP bi nav xwe de vî di şer dinirxîne dixwaze rêyaka nuh de ber xwe. Pêşerojê de ew ê diyar bûwe. Çima vayî dibêjim? Belê Partiya Komera Gel di çalakiyê girîng pêk anî. Yek çalakiya meşa edalet bû, yek zî qurultaya edaletê bû. Li wira de maf û xwastinê Kurda herî zêde wek bi sazî nehatine ziman, di wir de zî gumana me heye. Birêz Çiftçürek ev agahdariyên têdayîn bêguman agahdariyên nû ne ji bo raya giştî jî ji ber ku wekî min destnîşan kirî hûrgiliyên hevdîtina we li gel Kemal Kiliçdaroglu ji raya giştî re derneketibûn. Piştî van agahdariyên tê hêja ku te dayî ev siyaseta nû ya ku te destnîşan kirî ku we li gel. Nûnerê Partiya Demokrata Kurdistanê li Anqereyê Birêz Mîranî jî we parve kiriye. Gelo ev siyaseta nû ya CHP, ez dixwazim em tekez bikin, tê wê manê ku CHP ne li dijî referenduma serxwebûna Kurdistanê ye, her wiha ger metirsiya şerekî ku ew weke metirsî dibînin di navbeyna Kurdan û Ereban de di vê prosesê de neyê ku Kurdistanê xwestiye bi riya diyalogê pirsa referendumê ber bi pêş ve bibe. CHP wê helwesta wê helwestekî pozîtîf bê gelo xwendina te wisa ye? Yanê em bibêjin ki helwesta CHP'ê nuh wek piştgirtiya referanduma serxwebûnê dîne ziman ev wayî nikan bibêjim. Di hevdîtinê de ew encam derxistin qenetê min nê derxistin. Ewî bibêjim rast nabe. Lê belê me tiştek dî CHP li ser pirsgirêka Kurd an pirsgirêka çareserkirina Kurd dixwaziye tiştekî bide ber xwe. Belkî ew qenetê min e ne bi navê însiyatîfe bêjim, belkî em bên va 15 sal e siyaseta Kurd yan bi navê Partiya Dadgeha Dadgehî wek meşandin yanî akp meşandin. Akp vê şinda wek kende tengasiyeke mezin dixwazin demekî jî li ser Partiya Komera Gel bimeşînin. Ew bûna wê min got ev siyaseta ku CHP dixwaze bide ber xwe an di wek em di dewletê de tê ya derveyê dewletê CHP dixwaze guhê mihalefetê zî guhê xwe bide mihalefetê di wir de dîde ber xwe qenetê ew di ber Ne berçav e, ne wek em bên diyar e. Ama em vanî kanîn bibêjin bi rêya gel ve parve bikin. CHP dixwaze li derheqê mesela Kurd an Kurdistanê zî rêyeka nuh bide ber xwe. Ev yek. Di dî wî li derheqê referanduma Başûrê Kurdistan de serokê CHP wek zimanekî dijwarî me nedî. Belê spas birêz Çiftçîyurek her wiha ez dixwazim wê yekê bipirsim ku wekî Însiyatîva Piştgiriya Referenduma Serxwebûna Kurdistanê ve name ji parlamenterên Tirkiyeyê re hinert. Gelo ji derveyî parlamenterên HDP ve bersiv ji nameya xwe ji hin parlamenterên din jî wergirtin? Ak ez agahdar im heta îro dervayê parlamenterê HDP di parlamenterê di de de bersîv ji me re nehatin. Ak ez agahdar im. Zikê di ro de tişek hatiye nehatiye nizanim ama hetanî dema paşê ez ne agahdar im tişkî wî kesî re nehat heta îro. Belê birêz Çiftçî niha di pêvajoya prosesa Di prosesa referenduma serxwebûna Kurdistanê de bi taybetî yanî piştgirên bingeha Partiya Maf û Geşepêdanê AK Partî heta nûnerên wan jî li Bakurê Kurdistanê bi zimanekî zelal piştgiriya xwe ji bo referenduma serxwebûna Kurdistanê re diyar kirin. Gelo mirov dikarê bibêje ku di nav AK Partiyê de aliyê Kurd ê AK Partiyê piştgiriya referenduma serxwebûna Kurdistanê dike û ev yek gelo dikarê tesîrê kargeriyê li siyaseta AK Partiyê girêdayî referenduma serxwebûna Kurdistanê bike? Zor spas. Qenatê me ev e ki ew wek wêneyeke, resimeke di nav AK Partiyê de siyaseta wek rîça Kurd, kadroyê Kurd bi xurt e, bi hêz e. Wek em di referandûmê berê zî, di hilbijartina zî em danin ki gelek kadroyê AKP'ê wek endamê AKP'ê, milletvekilê wê, baqanê wê, wezîrê wê li Kurdistanê bi zimanê Kurdî propaganda dikin. Lê belê ew yek yanê di navbera AKP'ê de gor partiyê du rîça wek siyaseta Kurd û serxebûna Başûr wer bi nermî bi germî lê nirin ew xetek heye ama ew siyaseta partiya AKP'ê fermî ye na. Ew siyaseta partiya AKP'ê fermî nawe. Belê tesîra wî li ser siyaseta ya partiya ya fermî nawe dibe ama çiqas tesîra wê dibe wê nizanim ew ê pêşerojê de belli bûwe. Ya duemîn em dizanin ki îro helwesta partiya wek em bêjin dadî û geşedanî çi ye se helwesta hikûmetê Tirkiyê zî ev e zaten partî server e hikûmet e siyaseta dewletê zî ev e. Hûn jî dizanin, hemû kadroyê siyasetmedar dizanin ki di dewleta du siyasetê wana hene. Yek siyaseta fermî ye, yek siyaseta de facto ye. Siyaseta fermî wek hikûmetê Tirkî jî dibe em li dijî serxebûna referanduma serxebûnê nin. Siyaseta de facto ev e yan ne ev e? Yanê em li dijî bin an ne dijî bin va dewleteyê Ê ava bûe. Heke ê ava bûe, em bi vê dewletê re bi dostanî rêk û pêkê xwe bimeşînin. Belkî di de facto siyaseta hikûmet, siyaseta partiya geşedan û dadî ev e. Ê vaya em bên gav û gav ev ê diyar bûe. Paşiyê referandûmê ev ê herî zêde diyar bûe. Qemetê me ew e kî îro Nirîna hikûmetê Tirkiyê çi ye ya dewletê Tirkiye ya em bên ya Amerîkan yan ya Îran ew jî nîzika wê ye. Dewleta Amerîkan jî kadroyê siyaseta wê yê fermî diwên em yekitiya Iraqê dixwazin. Em naxwazin Iraq parçe biwe. Ê herî em bên erenî lê dinirin divên îro dema wê nine. Lê belê qanatê me ev e ki ez kanim bibêjim ya partiya me jî ev e ki siyaseta dewleta Amerîkayê de facto serxebûna başûrê başûr diparêze siweda eger referandûmê de serxebûn bi pêleka mezin derkeve de facto yanî siyaseta dewleta Amerîka de facto ew ê piştgiriyê bide vayî. Birêz Çiftçürek. Buna hemû dewleta ew ye lê belê Kerem ke. Belê kerem ke birê Çiftçürek. Tenê em bên wek xeta wek eksenê rojhilat Rûsî yan Îranî ewna helwesta xwe herî zêde bi rasteqîn diwên em naxwazin Iraq parçe bûwe wek li ser parçebûna Iraqê yan Sûriyê talûka xwe dihûnin yekitiya xwe li ser yekitiya Iraqê Sûriyê diparêzin, bûna vê em bên îro belkî Merîka înî bibêje siyaseta dewleta Îranê ya de facto ya fermî li ser hev ditê, lê belê bûn xeta rojava merî nikanî vî bibêjî, bûn dewleta Tirkiyê jî merî nikanî vayê bibêjî. Birêz Çiftçürek 24 roj ji bo roja dîrokî ji bo neteweyê Kurd yekem car ku Kurd dê ji bo statûya xwe biçin deng bidin. Ji bo pêşeroja xwe dê deng bidin, ji bo serxwebûna xwe dê deng bidin. 24 roj man wekî însiyatîva piştgiriya referenduma serxwebûna Kurdistanê di van rojan de xebat û hewlên we wê di çi çerçeweyê de? Di pêşeroja me de va 25 rojan de gelekî çalakî û wek konferans û panel di pêşiya me de henin. Min serî de got me got em pênc partî û êkî wek mil didin me 12 saziyê sivîl û gelek kadroyê serbixwe. Heta 25 Eylûnê em wek partiyeke referandûm bi hev re me bişuxulin û em dişuxulin jî. Gelekî spas birêz Sinan Çiftçürek, Serokê Giştî yê Partiya Azadî û Sosyalîzmê got ji stûdyoya me Stenbolê têgel. Êvar baş. Temaşevanên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameya îro ya Basîroj. Heta bernameyek din a Basîroj her şad û bextewar.